Nav û paşnav Evîndar Çiya. Navê rast û paşnav Zelêxa Qadir. Cih û dîroka ji dayikbûnê navçe Cindirês gundê Kefirsefrê 1999. Cih û dîroka şehadetê 2016 Şehba. Di dîroka mirovahî de gelek jinên leheng yên ku bi eşqa welat û hezkirina welat jiyan kirine ketine li ser riya lêgerina azadiyê. Jinên serhilder yên ku di xaka Kurdistan de jiyan dikin, bi felsefe û birdozê Rêber Apo xwe bi zanist kirine, bûne şopden riya xwedewendin welatê rojê. Jinek ji wan jinên şoreşger ji keça xaka bi bereket a warê zeytûnan, Efrîna rengîn wekê navê xwe bû, evîndara azadiyê rêheval evîndar bû. Naskirina me ji heval evîndar re dema destpêkê naskirina me jê re di nav xebatên YPJ'ê de bû li navenda Cindirêsê. Li wir navendekî me hebû, heval evîndar jî li wi derê tevlî xebatê bûbû. Di nav xebatê YPJ'ê de cihê xwe digirt û piştî wê bi demekî kurt zaten derbazî perwerdeyê şervanê nû bû. Destpêka ku min heval evîndar nas kiriye, Tobûra Şehîd Roksan bû 2014. Em bi hev re Tobûra Şehîd Roksan de bûn. Yanî dest ew jî hevalek ciwan bû, nû tevlî bûbû. Yanî çawa tevlî bû Perwerde dît derbazî tobûra me bû, tobûra Şehîd Ruksen. Ez behsê hevalek şehîd bikim, Evîndar Çiya. Xwe hevalek ji Efrînê bî. Yani rastî awayerê naskirinê min wê hevalê yani tobûra de çêbî. Ji bûna şehîd Evîndar Çiya. Yani axaftinê me di her warî de ji bo hevalên şehîd, dibe ji bo hevala Evîndar. Hevala Evîndar hevalek yanê bi demkurtî yanê em hev diraman. Qederê 4-5 me. Yanê em gel hev tabûrekê de bûn. Em hev re şervanê nû bîn. Rastî ez bêjim em 2014 de ev de yanî min nas dikir. Rastî ez bêjim yanî keçikek wehîdê bû malbatê de. Heval Evîndar di sala 2014 de bi rihê welatpareziya jinên bi birdoziya rizgariya jin de xwe mezin dikin biryar dide ku bibe şoreşgera welatê xwe. Ji bo dagirkeriya li ser welatê xwe bi dawî bike, beşdarê refên YPJ'ê dibe. Hevalekî ciwan bû. Ji Cindirêsê gundê Kefirsefrê bû. Û her wisa hevalekî pir zindî bû bi rastî. Bi taybet wê demê şerê Kobanê dimeşiya 2014 dema şerê Kobanê bû êrîşa DAIŞ'ê ya li ser Kobanê bû. Wê demê birayekî heval Evîndar jî Di nava grûpekê de ku derbazî Kobanê bûbûn birayê heval Evîndar jî çûbû û bi rastî li ser wê esasê zaten biryarê xwe da û tevlî şervanê nû bû. Demekî kurt piştî perwerdeyê şervanê nû derbazî tabûra xweser ya Şehîd Rûksem bû. Tabûra me ya xweser li Efrînê dima, li Qitmê dima zaten. Û di wî derê de wisa tevlî xebatê bû. Rastî jî kenî wê yanî kenî wê hevalê moralê wê cûşê wê mirov moral jê digirt. Yanî hevalê evîndar wisa me demek dirêj jî me bi hev de re jiyan kir. Yanî jiyana wê hevalê rastî jî jiyanek yanî di tabûrê de mînak bû. Ji ber her di nava lêkolînan de bû. Yanî qet mirov hîs nedikir kî mesela ew heval nû tevlî bûye. Her mirov hîs dikir kî ew hevalek yanî kevn e tevlî bûye. Ji ber jiyana wê wisa dida diyarkirin. Rastî hevalek yanî jiyana xwe rastî nedê jiyana Rêbertî yanî rastî jî pir bi Rêbertî ve girêdabî. Behsê Rêbertî dikir digot ez dixwazim Felsefa Rêber Apo tiştê Rêber Apo dibêje di xwe de bidim çandin û tevayî hevala re jî rastî jî dibî alîkarê min nada. Anê. Hedefa xwe, armanca xwe rêxistinê nas bike. Yani dixwast her milekî de fikirê rêbertî û hin destek pê de yani wê jinê nav civakê wê jinê kule yani dixwast nav civakê derxîne û azad bike. Her her tiştekî yani pîşê xwe yani nebe asteng her tiştekî de xwe pêşxîne. Belkî me min carna de hebî yani zulame dibû yani digot Yani ez çika zulama bibim, çika ew bikim ez hedefê xwe ve kilîtkirî me. Ez tu carî yanî nazivirim. Çika seroketî, çika tişt me dixwaze ez ê jî pêk bînim. Hevalek wisa bû jiyanê de ku her daxwazê her hevalekî şehîd, her hevalekî ku di tevkişîna azadiyê de şehîd ketê, daxwazê wan hevala pêk bîne. Her jî ji bo wan ji bona wan hevala dinivîsand yanî her dinivîsand jî û ji bona wan yoxleşmek yanî pir giranî hebû. Bi xwe hevê rastî jî zaf değerlî bû di malê de. Eynî zeman de di nava partî de jî hevalekî pir değerlî bû. Yanî ji ber ku hevalekî genc bû, ji ber ku wisa taybetmendiyê wê balê însana dikişandin, wisa xwe dida hezkirin. Yanî taybetmendiyê wê çawa bûn? Xwe di nava ortamê ku tê de ciyan dike xwe dide hezkirin. Li pişt re li vi derê li Til Rifat xwest here ew ê bi hevala re têkeve hemleyê. Çawa bi eşqa azadî ji welatê xwe hez dikir, di nava her navinga ku diketê jî bi hezkirineke mezin dihat pêşwazîkirin û dihat hezkirin. Wekî navê xwe evîndarekî ku her tim girîdan, hezkirin û tekoşîna wî ya ji bo bigihîje armanca xwe mezin dikir. Her kêliya bi rêhevalên xwe re jiyan dikir jî bi dildariya xwe bi Rêber Apo û rêhevalên xwe yên şehîd re kêlî bi kêlî di nava tekoşîna bi dawîkirina dagirkeriya li ser xaka Kurdistanê de bû. Hevala Evîndar pir hevalek ana atîfî bî, li ber me re diket û rêxistin jî pir yanî fikrê wê li ser rêxistinê tune bî. Lê berî tevlî bibe carê digot ez ê tevlî bibim yanî ji me re behs dikin ji ji hevalên xwe re ê haretê ê meriyê me. Jê re çêrê dibî digot ez ê carekê tevlî bim. Herî bêtir jî kêfê wê ji baranê re dihat. Rastî daxê baran lê bikir xwe diçû dida ber digot yanî me pê didan me digot ka were tê nexweş bê derve digot na ez pir ji baranê hez dikim çima wî nana dikin. Yanî her bêtir vê tiştine hez dikir û her tim jî komînê hez dikir digot ez naxwazim acizbîn derekê derve digot ez pê dîşim vê acizbînê yanî ez acizbînê derekê de bibînim. Ez nikanim rastî daxê te acizbînek bide ber nebîre çareser. Rastî diçû cîkê xwe rê dinişt difikir digot çima vê tiştane tên de çima ez nikom vê re bidim bersîv. Yanî ilê me xwe tişkî re dikir bersîv digot pêwîst tiştane çênebe. Yanî mirostî pir aciz bîn digot pêwîst yanî jiyanek me ne mirostî bê. Digot jiyanê me digot rêbertî mirostî aciz e taybet e digot ji bo jin Digot pêwîst em tiştên nekin. Yani çû yani em şere Efrînê ger ev dibûn xwe şofêr bû. Tûj yani hezkirina wê, dûşa wê, nav hevala re ne hin hevalê jin, hin hevalê xort. Wek yani mînaka yani mînaka hevala giştika bû. Xwe genc bû yani. Me xwe re kiribî mînak. Yani rastî ez bêjim digot hevala gel me ya şehîd diket ya birîndar dibû digot Em hin hêzê xwe mezin dikin, hin jî em serkeftinê xwe mezin dikin. Yanî heynî demê di tabûrê de bû jî yanî demî moralek çêdibû der dibû her tim heval evîndar serkêş bû. Yanî ji ber ku hevalek tenikê bû yanî rastî jî mesela di malê de her bi tenê mezin bûbû. Yanî ji bo wê jî her tim meraq dikir kî di nav hevalên jin de jiyan bike. Tu ji ber ku min di malê de mesela her bi tenê jiyan kirî ez wisa dixwazim di nav hevalên jin de jiyan bikim. Yanî Xwe di nav wan de perwerde bikim. Digot ger ez nav hevalên jin de xwe rast nekim, hevaltiyê xwe xurt nekim, sibe ez biçim derek dîtir jî yanî ji min re yê bêjin demê ji min re gotin tu ji ku der derketî ez ê bêjim ez ji nav hevalên jin derketim min xwe ji nav wan perwerde kiriye. Yanî hevaltiyek wê wisa hebû. Hevala Evîndar hevalek ku yanî bi seknê wê ya jiyanî, bi seknê wê ya ku çerde, Bi fedekartî û fedayîbûnê hevala Evîndar yanê pir bandorî li jiyana. Li jiyanê dikir, li hevala jî dikir ku yanê heval bibin wek hevala evîndar. Hevala evîndar hevalek yanê bi vî awayî tevlî jiyanê dibû. Her xwendina wî ji bo rêbertî, ji bo şehîdan yanê di wê astê de jiyana xwe de jî wisa bû heval yanê di gavê pir mezin davêtin yanê ji bo azadiyê, ji bo azadiya Rêbertî ji bo hevalê şehîd yanî û ji bo welatekî azad yanî. Ê heval evîndar jî hem bi gençbûyînê xwe hem bi germahiyê û coşê ku di rihê we de ne. Rastî jî di ortamê de rihekî pir cuda dida avakirin. Yanî cihê ku rastî jî heval evîndar tê de ba însan di wî cihê de xemgîntî nedidît. Bi taybet meselen di cihekî de ger heval evîndar dîtibaya Hindek tişt bandorê xwe ser moralê hevalan dikin an di ortamê de xemgînbûyînek hatiye ciyakirin. Yanî ev li xweşiya heval evîndar nedihat. Her ket dida kî rastî jî karibe di ortamê ku tê de xemgîniyek hebe an di ortamê ku tê de ciyan dike bikaribe rastî jî wisa rihekî wisa rihekî geş bide avakirin. Di meselen heval evîndar de pir cara hevalên tabûrê telîqên wisa dikirin belkî hevalên ji Efrînê bin bizanibin meselen li ser navê gundê Kefersefrê bi bi zimanê gelê me ya Efrînê jê re dibêjin piçekî însanên bi nefs in yanî kefirnefsê dibêjin nabêjin kefersefrê ev wek telîqekî di nava Efrîniya de li ser wî gundî tê çêkirin. Îca heval evîndar jî wisa carna meselen te dî ciwan bû wisa ev bû wisa pir mutewadi bû jî. Carna meselen te didît wisa hevalê nas nedikirin xwe nêzîk nedikir destpêkê hetanî ku wisa piçekî nas kiribe ev kiribe îca kî dihat digot ev heval pir bi nefs e her kesî digot ê normal e adî ye yanî ev heval ji kefir nefsê ji bo wê bi vî rengî ye. Ca ev wisa pê re pir acizbûyîn dida çêkirin yanê wisa meselen wisa hereketekî wê hebû her timî wisa lingê xwe li erdê dixist qebûl nedikir digot heval bêjin bila me re wisa nebêjin falan. Yanê di van mijarana de bi rastî jî meselen wisa ruhekî wî hundirê wê de ruhekî zaroktî hebû yanê her timî wisa ev di hereketê wê de dayînistandinê wê de wisa pir her timî wisa derdiketin ortê de. Ber ku berê giya birokî min berxwedan tevlî bû sozê xwe da çûn şervanî nû zatan ez jî li Helebê bûm piştî vê ezmê ez jî hatim gund ez jî tevlî bûm. Jinên serhildêr û jinên bi evîna welatê xwe jiyan dikin, her demê ji bo hêzên dagirker tirs û xofe dana avakirin û dana jiyankirin. Wele bîranê min wê rastî herî dayê em hemlê li gel ev dibîn eynî em di cebakê de bîn. Enê rastî ene me ev hemlê de venit bi heyecana wê tim behsa şehra xwe digot çi digot cara yekê em were ez dikevim şehr digot min tecrübeya ne digot min cara yekê rastî vê tişta pê çavê min naçê. Enê rastî piştî ça daxa û çaqê li me dayî ene ew tê da çêkirin ku cara yekê sakî li me didê rastî cara yekê û çaqê li enê li Efrînê de rastî em nê milî de bi xwe tê de bîn. Enê me bi xwe jî nedîbî ema min ça digot çima Digot em ê çawa derbas bikin der bikin. Rastî me got biçe vê mewzê ser bike heval tê de ne biçe ser ke heval tişek pê hatine nehatine. Yanî çûye çawa çûye yanî daxê roket li pîşê ket hat dikeniye me digot çima tu dikenî digot a li pîşê me ket ez tiştek nebîm heval tiştek nebîn. Rastî vê yanî heyna vê gurîntiyê pê çavê min e û erê dayê zate bi ev re me moralek çêkir. Digot çi jî mila bibe digot em biçin serkeftinê ava bikin em bajar ava bikin em tekrar eynî wan moralek xwe dîtir çêbikin. Rastî vê tiştê wê gurîntiyê wê heyna pê çavê min e. Di 2016 de Hevala Evîndar di hemla Şehbayê de şehîd ket. Artêşa Tirk yanî bi di hewayî de êrîşî me kirin û di hewayî de li me dan. Hevala Evîndar jî bi wê awayî şehîd ket. Belkî tevlîbûnê heval demê herî dawî ku şer û sed milyon de çêbûye tevlîbûyînê heval çêbû. Yanî şehadetê heval Evîndar çawa hate çêkirin? Demek wisa uçaq li milê Şehba dida heval wisa şehîd ket, yanî bi parçeyên uçaqê şehîd ket. Di dema hemleyê Şehbayê de jî dest pê kir. Meselen pir cara hevalan hevalên bi emir ciwan bi vî rengî li dawiyê dihêştin. Yanî bikaribin alîkarî xebatê xetê ê ne xetê cebheyê yekemîn ê piştê de wisa bikin. Bi îsrarê xwe wisa xwest dîsa tevlîbûyînê xwe yê hemleyê Şehbayê bidê çêkirin. Wê demê yanê em bi xwe wisa ne li gel hevala bûn lê di encamê lêdanê balafirê şer ê dagirkeriya Tirk de zaten heval şehîd ket û pê re qederek hevalên dîtir him hevalên jin him hevalên xurt şehîd ketin. Salê 2005 2006 tev hemlê bû zaten Di wê derê gihîşt astê şehadetê. Min ji hevala re got ez êdî ez ez ê herim tevlî hemlê bibim, bi hevala re herim. Ê tevlî hemlê dibe, di hemlê de şehîd dikeve. Sala 2006 şehîd dikeve. Dema ku şer bi dijwarî li herêma Şehba dihat jiyankirin, rêheval Evîndar bi hêrs û kîna bi salan şer dike. Hetanê ku dîroka bîstê mehê dehan 2016 bi berxwedaniyekî mezin tekoşîn dike ta ku digihîje merteba şehadetê. Yani rastî ez bêjim ku ser riya yani şehîd Evîndar yani tiştê negiştî hedefa xwe armanca xwe em kê nebin yani ser de bifikirin û em armanca we hedefa we pêk bînin. Yanê em bikaribin doza van hevalana dewam bikin. Hedefên ku van hevalana di oxira wê de şehîd ketine em bikaribin vê ji bo xwe esas bigirin bigihîjinin serkeftinê. Xwedî derketin li şehadeta wan wê bi vî rengî bê çêkirin û li ser vê esasê di bîran yanê bi bîranînê şehîd Evîndar û hemû şehîdên dîtir jî em cardî soza xwe nû dikin. Meriv çiqas bixwaze yanê li ser hevalên şehîd ne tenê Evîndarê, hevalên şehîd hemî meriv nikane heqê wan bidiyê. Çiqas meriv li ser dengeke biwaqife meriv Li heqê wan nikane tiştekî bi cih bike. Lê meriv kane soz bide, meriv sozê xwe nû bike ji bo hevalan, ji bo şehîdan, ji bo Serok Apo, ji bo hemî malbatên welatparêz, hemî hevalên zîndanan. Meriv kane sozê xwe nû bike, sozê xwe ecar bike, xwe perwerde bike. Yanî ji bo bersivdayîna xeta hevalê evîndar lazim e em jî wê Wek kesayeta hevala evîndar di xwe de bidin çandin, wisa wek tovekî gulekê şîn bibe di me de. Em jî ser xeta Rêbertî û şehîdan wek hevala evîndar bimeşin. Şehîd namre, şehîd namre û înşallah em ê vegerin Efrîn. Îro jî rêhevalên Şehîd Evîndar bi hezkirin û eşqa wî ya azadî di çeperên herî pêş de rojane serkeftinê mîsoger dikin. Soz dane ku wê azadiyê welat mîsoger bikin.